Cardin cejna Remezanê tê û bi xemgînî milet pêşwaziya wê dike. Di sibeha roja yekê ji cejna Remezanê zarok daketin kolanên bajar û li şêraniya cejnê geriyan tevlî rewşa zehmet ya ku miletê Qamişlo tê de derbas dibe. Nerînên zaroka cuda bûn li ser cejnê. Bejekî ji wan digotin em jî xemgîn in ji ber hevalên me tev koçber bûne û bejekî din kêfxweşiya xwe anîn ziman bi hatina cejna îsal. Eyd îro gelkî xweş bû, em ji xwe re têra xwe geran û me digot alemê ji eyda we pîroz bê mibarek bê. Îro îro sibekî ji re bûm. Ez min cilê xwe li xwe kir, ez derketim, ez ji hevalê xwe ez xwe derketin em leyîştin. Îro eyd xweş bû ya par jî xweş bû, spas. Ez hatim derketim eydê û eyda me xweş e. Û yanî xweş e îsal, îsal jî xweş e. Îro îro sibekî ji re bûm. Ez min cilê xwe li xwe kir, ez derketim, ez ji hevalê xwe ez xwe derketin em leyîştin. Îro eyd xweş bû ya par jî xweş bû, spas. Eyda we pîroz bê. Eyd ne wek eyda par e. Ji ber ku hevalê me çûn safirî, hinek çûn şîmal, hinek çûne Tirkî safirîn û dîsa jî eyd eyda zaroka ye û eyda we pîroz, saet xweş. Hemwelatiyên deverê sedemên herî sereke ku milet karûbara cejnê nake anîn ziman. Destpêkê Dejna Remezanê li cenabê Serok Birêz Mesûd Barzanî pîroz bê û li hemî xelkê Kurdistanê pîroz bê, bi taybet Kurdistana Sûrî. Bi rastî astengayiya ku miletê Kurd gihayê de di Rojavayê Kurdistanê de ne wek berê ye. Kesê Kurd gelkî koçber bûne. Ne wek eydê berê ye, zarok gelkî nagerin, tu dibînê ne dîren ku tu di meyzênê çalakê de tu sê zarok xuya dikin. Em bi hêvî ne ev her du meclis û bi taybet meclisa Rojavayê Kurdistanê li va siyasetê xwe vegerê û bi birayê xwe yê Kurd re hemî re muşareke bike di parastina welat de, di aliyê xedemî de, di aliyê îxasî de, di aliyê Di hemû newahiya de ji ber wê yekê em dixwazin ku her du meclis carkî dî lev rûnin da karibin tiştekî bikin ji bo Rojavayê Kurdistanê. Xwedê îsal neke par bû. Par gelkî ji îsal zehmettir bû. Îsal em bibêjin pişkî eyda me pak bû spartir. Em bibêjin ti kes wilo nemaya vir de hemû hecirîne hemû çûne ti kes nemaya. Ey carê xweş bû, kêf bû, bi eşq bû. Û niha ke tu dibînê va ne zilam ne zarok ne tiştek tu dibînê ne kehreba ne av ne weda min kerkeba. Eyd nîne û kêf nîne û tiştek nîne. Em ê sibehê rabin em ê li malê bin heta nîro. Em ê nîro razin û esrê rabin. Weke roka adî çêbû eyd. Tiştek nîne. Cejna Remezana îsal bi sê şêweyan hate nirxandin. Li alîkî kolanên vala bi sedema koçberiya milet, û li aliyekî din neşteciyên gomayî pir xemgîn in ji ber rewşa zehmet ya ku tê de derbas dibin û li aliyê herî mezin kêfxweşiya zarokan di vê rojê de ku cejn bi navê wan maye. Candar Şernexî, Bernama Ark, Qamişlo.